Li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê Encûmena Xwecehiya Kornêş û Wista ya Encûmena Niştimaniya ya Kurdî li Sûriyê civîna xwe ya normal li dar xist û mijarên Kurdî û Kurdistanî û hin babetên rêxistinî hatin gengeşekirin. Di civînê de piştî rawestandina xweleke bêdeng li ser canê pekrawanên Kurd û Kurdistanê di Serîda Barzaniyê Nemir, behsa rewşa rêxistinî ya karê encûmenan, herwiha astangiyên ku xelkê Rojavayê Kurdistanê tê re derbas dibin, bi taybetî di dema niha de hate kirin. Li ser rewşa siyasî di civînê de, rola Encûmena Niştimaniya ya Kurdî di Herêma Aram de û hewlên guhartina demografiya herêmê di bicîkirina Ereban li beşê din ji Rojavayê Kurdistanê ku êdî bi rojhilata Ferê tê naskirin hate amajekirin. Li aliyekê din behsa ger û serdanên Encûmena Niştimaniya ya Kurdî li Sûriyê di rêya nivîzgeha peyvendiyên derve li Ewropa û Amerîka hate kirin. Li ser vê mijarê Serokê Encûmena Xwecihî Qedrîcan ji malpera Encûmena Niştimaniya ya Kurdî ENKSê re ragihand ku Herêma Aram divê li bin parastina navdewletî de be û pêkhatayên herêmê wê herêmê birêve bibin. Nexasim rola gelê Kurd ku li ser xak û zeviyê xwe ne tê de berçav waregirtin. Navborî tekezî li ser hebûna Rola Pêşmergeyên Leşkerê Roj kir û got pêwîst e rola wê hêzê serekebe di parastina herêmê de û rêzgirtina hemû pêkhatayan di çarçoveya welatê Sûriyê de. Di dawiya civînê de xişteya karê pêşwext herwiha planên kar û çalakiyên Encûmenên Xwecihî di demên bê de wekû darxistina semînaran û kar di nava gel de hate dayîn. Civînên Encûmenên Xwecihiyên ENKSê li Hindurî Welêt her heyv têne darxistin û rewşa xelkê ji nizîk ve têne şûpandin û mijarên rêxistinî û Kurdî û Kurdistanî û siyasî tê de gotûbêj dikin.